Di mijareke din de jî Konferansa Hevgirtina Jinan bingeha avakirina edalet û demokrasiyê ye li Sûriyeke nenavendî û hevgirtî bi encamnameyekê bi dawî bû. Di encamnameyê de hat gotin pêwîst e konferanseke jinan a netewî li seranserî Sûriyeyê were lidarxistin. Her wiha 50% mafê jinan a beşdarbûna pêvajoyên siyasî hat xwestin û hatiye gotin divê destkeftiyên jinên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ji bo hemû jinên Sûriyeyê veguherînin destkeftiyên hevpar. Di encamnameyê de hat xwestin piştevaniya ji bo YPJ'ê were zêdekirin û tekezî li ser parastina mafê jinan hat kirin. Ava dike em derbas dibin. Bangekî bû wekî helwestekî jinan yên ku li ser esasê Jin Jiyan Azadî bi vê dirûşmeyê xwestin û niha jî dixwazin ku bi rastî jî ev dirûşma henê bibe bingehekî esasî ji bo tarzê jiyaneka nû di Sûriyeke nû de. Her wiha ku em dibînin ji piştî rûxandina rejîma Be'es heta vê kêliyê bi rastî jî tu guhertin û veguhertinên ber bi Sûriyeke demokratîk, Sûriyeke nû, Sûriya ku hêviyê tevahî gelên Sûrî yê ku 2011 an daketin qadan û dest bi şoreşa Sûrî kirin, tu hêvî vê derê bi cih nebûne. Lê li vê derê li Bakur û Rojhilatê Sûrî sîstemekî demokrat hatiye avakirin, sîstemekî ku xwe dispêrê yan jêlingê wê yê sereke hebûna jin e, îradeya jin e, nasname jin e, daxwaza jin ku bi rastî di tevahî qadên jiyanê de cihê xwe girtiye. Ji bo wîna jî van jinan îro li vê derê bi rastî jî helwesta xwe, êşê xwe bi par ve anîn. زملائي وحتى لا يكون هناك ملل.